Viyan Têlî cîgira Serokê Banka Çandiniyê ji Qamişlo li gel min e. Viyan xan bi xêr hatî. Gel mamoste serçavan. Serçavê te sax bin ez li Rojava bûm bi rastî min meraq kir û her kesî ji min dipirsî bipirse dil bixwîn. Ji ber çi fatûreyên cotkaran nayên xerckirin? Yan jî têne xerckirin pir hêdî û pir kêm têne xerckirin. Erê mamoste wek tu zanî do ewel defa bû me weziandin fatore ser muzari'a. Taban do yani domnê mesrefa Qamişlo çar mesref hene. Qamişlo, Til Hemîs, Til Berek, Til Koçer. Bi va her çar mesrefa 250 milyon emlanê hijmer hat. Meselen mesrefa Qamişlo 65 milyon me xerc kir. Mesrefa Til Hemîs 65, Til Koçer 60, Tirbespiyê 60. Yanî li niftir mesrefa Qamişlo 65 milyon me weziand li muzari'a, her muzari'ek milyonek, yanî 65 zaf tenê. Taban ev qaîme ji me ji Mekteb Hubûb tên, em li gor Mekteb Hubûb em va nava diweziînin û heseb tekmîle mesrefa merkezî a Hesekê kîlo tekmîlê didime. Dibê va perê we hatine, em muhasebê xwe dişînin, perê me stîlam dike û em jî ser vî esasî diwezirînin. Ne kêm e. Meselen ji bo her cotkarekî milyonek lîre yanî milyonek kêm e ji bo. Erê rast e. Heseb qerara Îdara El'am el-Mesarif a Şamê her muzari'ek milyonekê û pişt yanî heta milyonkî bi em didin wan perek wa kamil. Piştî milyonkî ji milyonkî heta 5 milyona milyonkî distînin û jê pê de ser sê def'a ye. Û bêtirî 5 milyona bi 10 milyonkî distînin û yanî dibi çar def'a heta perê xwe perê wa gişê em biselimînin wan. Aha, niha meselen Viyan Xan, meselen eger fatûreya cotkarekî 3 milyon lîre be, Divê pereyê xwe bi qist bistîne, bi qasî ku min ji te fêm kir. Destpêk yanî qist mesela qistê yekê çi qas e? Qistê yekê milyonek. Milyonekî destpêkê. Yani her cotkarek milyonekî destpêkê distîne. Baş e. Mesela di milyonê di milyonê wî cotkarî li cem we dimînin. Ew qist wê kengî bin? Em jî nizan heseb mesrefa merkezî yanî ji me dibê va pere hatine em dirin em muhasebê xwe dişînin û em melmetî mudîriya mintiqa û muhafiz dikin ji me terfîqê ji ber dişînin em dirin pera sîlam dikin û em tînin diwezirînin. Baş e niha meselen bankê we kêm in yanî yê ku ji ber ku min dît bi rastî xelk bi hejmarên mezin li pêşiya bankan kom dibin heta ku bikaribin pereyên xwe bistînin. Yanî ji bo vê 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 ezmê ez bêjim yanî ji bo van zehmetiyan hûn sivik bikin hûn nafikirin ti cihên din vekin ji bo belavkirina wan pereyan? Mamoste te dî yanî piştî yanî qerar wilo derket ev merakez tenê vekirin û yanî tedî wilo em dika. Yanî destê we girêdayî ne tu dibêjî. Rast. Baş e. Yani hesab çi roj Çend fatûre li cem we hene? Ev yani wek dizane ev mûsim dexm e û fatore mekteb hubûb ilmet didime va fîqê fatore hatine ji mer dişînin em ser vî esasî serf dikin bes ededê fatora îcmalî bi debit em nizanin. Aha. Saziya we Viyan Xan yanî saziya ku berê di nava rêveberiya xweser de kar dikir întegre bû? Yani te yan jî yan jî te karmendeke banka çandiniyê yan jî banka çandiniyê bere hebû bi rastî ez dixwazim fêm bikim. Ev mesela banka çandiniyê întegrasyona wê çawa çêbû? Ez ez dema maliyê me. Aha. Yani yani ew jî teqrîben îndîmaj bû bes yani heta umûrê xwe bi ser hev de werîn. Aha niha hûn bûne resmî bûne fermanberên hikûmetê ne? Rast e. Desteya malî bûn, berê desteya malî bûn. Hûn edî. Em yani heseb ferzê her yek çû cîkî. Ha her yek çû cîkî yanî edî saziya we baş birêve diçe. Yanî hûn edî meaşê xwe hemû muxesesatê xwe ji hikûmetê distînin. Gerek. Aha. Baş e tiştekî din meselen ev sîstema ku li cem we kar dike meselen li Qamişlo heman sîstem e li Amûdê, li Dêrikê, li Dirbêsî, li Tirbespî ewana li cem xwe peran distînin yan jî ew jî têne cem we mecbûr in werin Qamişlo. Na, mesrefa Qamişlo wek min ji te re got çar mesref di hundirê wê de ne, Til Hemîs, Til Koçer, Tirbespiyê, Qamişlo. Ev giş divê werin ji Qamişlo bistînin. Lê Amûdê, Amûdê mesrefa wan ji xal heye. Aha Amûdê bi tenê mesrefa wan ji xal heye. Aha Amûdê bi tenê distîne bira Amûdî aciz nebin. Xelkê Dêrîkê bi tenê distînin. Cihê wan hene. Baş e. Heta yanî demek diyar heye. Mesela tu bibêjî heta vê demê edî temam fatûre namînin û perê hemû cotkaran tê dayîn? Na mamoste em nizan bê kengî fatore xelas bin bi rastî. Yanî hesab perê ji me re tê û navê ji me re tên em ser vî esasî diwezîîn. Aha. Hûn Viyan Xan, hûn lêre ya nû ya Sûrî didin cotkaran yan jî yên kevin? Yên kevin nema ne? Na, na perê kevin tinin lêra nû. Aha. Gelekî spas. Mala te ava. Kêfxweş bûm. Em jî spasiya te dikim. Viyan Têlî cîgira Seroka Banka Çandiniya ji Qamişlo.